تماشاوانê Xanî TV dema û xweş be hêvî dikim rewşa we baş bi careke din. Em dîsa li gel hev in, êşê xwe, derdê xwe, kulê xwe, mijarê xwe bi hev re parve bikin, li hev guhdar bikin û qehwa xwe jî vexwin. Çend mijarê me hene, ez ê bînim pêşberî we hêvî dikim li gorî dilê we be. Em dest pê bikin. Çendîn car li ser ekranê Xanî TV, çendîn car li ser kanala min a YouTubeê me behsa rola xapû kir. Rola xapû di teslîmbûyîna Rojava de. Rola xapû di zext û tehdîd û gevxwarin û çavsûrkirina li hemberî Qesedê û Hesedê. Gelek kes digotin mubalexe ye û ne rast e û hêdî hêdî ev mesele eşkere dibe, medya PKK eşkere dike. Îja çawa eşkere dike? Wekî qencî, wekî tiştekî pîroz, wekî destkeft, wekî tiştekî baş li ser navê xapû qey dike. Ev rojnameya Yeniya Şam ku rojnameya PKK ye û li dewleta Tirk a dagirker de tê çapkirin û belavkirin behs kir. Tekez kir. Piştî ku me got gelek cara, îdî ew bi devê xwe tekez kirin, kontaktê Apo û danistandinê Apo û Apokî kesayetiyekî navnetewî diyar kirin. Ez vê dizanim bi hezara bi seda belge jî hene û hûn dixwazin vegerin ê ku şek û şubhet û gumanê dide ser van axaftinê hanê, dikarin vegerin ew belgeya ku parlamentoya dewleta Tirk belav kir, 16 rûpel behsa nerîn û helwest û têgihîştina Apo ji çareseriyê re têde bi zelalî têkirin. Bi zelalî. Bi Kurdî ez karim bêjim wekî îtirafçiyekî, wekî kesayetiyekî xwe teslîm bike, ew belgeya hanê belgeyekî dîrokî ye li gorî berjewendiyê dewleta Tirkê li dijî berjewendiyê gelê Kurd û kesayetî û rastiya Apo dide diyarkirin. Weke kakilê gûza xerabe ew qalikê hanê, qalikê propaganda li ser wê tê rakirin, ew qalikê xweşik û Onder Apo û Onder Xapo û Kunder Xapo û ev çîrok mîrokê medya Apo çi ye tev. Ev mekiyaja hanê hemû radike û wî kakilê genî, ê kurmî, ê pintî, ê xerabe, ê kûfikî, ê efnikî, ê rastiya Xapo ji gelê Kurd re eşkere dike. Vegerin wan 16 rûpelê hanê bi bêhna fire hêdî hêdî ê ku bi tirkî jî nizane dikare terceme bike wê baş Apo nas bike. Ew delegeya hanê ew şandeya ku ji parlamentoya Tirkî çû bi Apo re rûnişt lê guhdar kir li ser daxwaza MHP, li ser daxwaza Baxçelî nûnerê partiya MHP a nijadperest, nûnerê partiya AKP a desthilatdar ku koalîsyon ji wan pêk tê û nûnerê Dew Partî Çeqilmaz Partî çûn bi Apo re rûniştin, medya PKK çend xêz jê belav kirin lê dewleta Tirk wekî belge
16 روپل بلاف کر لێ vêgerin û nêbinerin rastiya abû dûrî propagandaya ozgur polîtîka dûrî propagandeya û rêklama Yeniye Şam û Sêrg TV û Amed Dicle û Quzê Kerê û Rêxa Dehşê û ev medya çêkerê xapoçî dûrî wan yanî wê ji wer bir heval taktîkê heval dewleta Tirk derxistî heval nizanim çi ti reaksiyona dew partî Çeqilmaz Partî li hemberî ew 16 rûpelê hanê derket na ti reaksiyon û nepejirandin û neqebûlkirina Apo û parêzerê Apo li dijî wê wan 16 rûpelê hanê derket na ti reaksiyona Qendîlê û serkirdeya PKK li dijî wê derket na ez ê li Amed Dicle guhdar bikim ya ez ê li Qendîlê guhdar bikim ya ez ê ji lê parêzerê Apo guhdar bikim ez ê li kî guhdar bikim helbet li van sêwlek mêwlek û tacî meciyê ê medya çêkerên PKK Reşad Sorgul û Amed Dicle û Nizam Ardal Er û Quzê Kerê û Rêxa Dehşê li vana neyê guhdarkirin tehdîda didin gefa dixwin çavsûrkirinê dikin ev qûça we berê jî û niha jî sibê jî dema ez diaxivim ez bi belgeya diaxivim vav belge ê ku derketine ser hemû asteyan PKK van belgeyê hanê ê ku derket ne Apo ne PKK kesekî ji wan şermezar nekir herin lê vegerin bi bêhna fire qehwa xwe deynin ber xwe hêdî hêdî rêz bi rêz paragraf lê vegerin û bibînin bê Xapo çi dibêje çi difikire çareseriya wî ji mesela Kurd re bi giştî li Bakurê Kurdistanê li Rojava çi ye hemû di çarçeveya plana dewleta Kûr plana Yalçin Küçük plana Ergenekoncî plana MHP digo pirîçek û van kesên hanê bi çi çavî li mesela Kurd dinerin li çareseriya Kurd dinerin aynî çavî Xapo li vê mesela hanê diner çareseriya ku çêbû ku navê wê dikin çareserî qaşo çareserî peymana di navbera Colanî û Mazlûm Ebdî û Qesede û Hesede qaşo Xapo dewleta Tirk tirsandî û dewleta Tirk mecbûr kiriye û Colanî mecbûr kiriye û dinyaya hemû mecbûr kiriye ku rabin li gorî wî bimeşin çikî wilo tune ha tiştekî wilo tune tersî vê ti carî di helwesta Xapo de li hemberî dewleta Tirk rexnekirin şermezarkirin ti carî tune me dehê cara behsa vê mesela hanê kirî Efrîn hat dagirkirin Apo şermezar nekir Serê Kaniyê hat dagirkirin Apo şermezar nekir êrîşên li ser Helebê hat kirin Apo şermezar nekir û rexne nekir hevalî wî qaşo hevalî wî Elî Heyder Qeytan û Riza Altun bi firokên dewleta Tirk li gorî medya PKK li gorî daxuyaniyê HPG hatin kuştin Apo şermezar nekir Sakîne Cansez û hevalê xwe keçên Kurda jinên Kurda li Parîsê hatin kuştin û hemû kes gotin mît li dû kuştina wan e dewleta Tirk inkar kir û PKK got jî di daxuyaniyê xwe de lê Apo şermezar nekir wîja niha ji mir Apo dilê wî ser Kurdê Rojava dişewite û dilê wî li ser doza Kurd dişewite û li gorî çîrok mîrok û vir û derewê Yeniye Şam xapoçiyên Sûriyelî ê Ronahî TV û ev tirşikçî û çeqmaq û mifte û nizanim desmalê Cemîl Bayîk ew jî rojnameya Yeniye Şam
a PKK kirin ji ber ku rebenê rojavayî nizanin vê mesela hanê kêm ji wan dizane lê piranî nizanin ku Yenî Şam a PKK'yê ye. Kirin rojnameyekî dewleta Tirk û rastî ev e Yenî Şam rojnameya dewleta Tirk e. Ozgur Polîtîka rojnameya dewleta Tirk e. Xapo zilamê dewleta Tirk e. Medya PKK li Rojavayê Kurdistanê jî ew jî medya dewleta Tirk. Rastî yanî dixwazin Apo pê mezin bikin lê ketin wê xefka hanê. Rojnameyekî Tirka behsa giringiya rola Serokxapo di çareseriyê de. Ja nikarin rola Amerîka û Fransa û rola Kurdistana Başûr inkar bikin, nikarin Apo jî dixin nav meselê. Rola Apo hebû lê rola Apo a teslîmbûyînê bû, a entegrebûyînê bû, a çavsorkirin û a tehdîdbûyînê bû. Rola Apo ku di civînên têlkonferansa ji İlham Ahmed re dibêje fahîş e. A rola Apo ev bû. Rola Apo ku Mezlûm Ebdî tehdîd dike dibêje di dema salên nod û şeş nod û heft nod û heşt ku di nod û neheya 10,000 til Ewropa bû cinayetên tasfiyekirinê û kuştinên kadroyên PKK ez ê ji hemû rayagiştî re eşkere bikim. Rola Apo rola çavsorkirin û tehdîdkirinê bû. Rastiya rola Apo di vê çîroka hanê de di vê bazara hanê de di vê plan û lehvatina hanê ev bû. Ne ku çavsorkirinê li dewleta Tirk bike ne li Colanî bike. Apo li ber çi ye? Apo çi hêza wî heye rabe tehdîdê li memûrekî mîtê bike. Li kî mûn dike. Lê medya PKK wî binepixin wî trimpe bikin önderlik û qonderlik û nizanim çi rûvirê ye bi derew. Ji bo çi Yenî Şam û medya PKK Apo didin pêş ji ber ku rûreşin ew 16 rûpelên ku daketin dewleta Tirk rastiya Apo li pêşiya rayagiştî diyar kir bê çi qeyse insanekî erzan e, çi qeyse gelê Kurd erzan dibîne. Tiştên ku li ser Apo berê dihat gotin ku Apo di destpêkê de dema çûye Enqerê kontakta wî û danûstandinê wî bi cemaet û grûp û organîzasyonên girêdayên MHP hebû îdî li ser zimanên Apo tê gotin. Ev dilxweşî û silav û kêfxweşiya di navbera MHP û di navbera Baxçelî û Apo de ne ji rêzê ye. Di eslê xwe de di destpêka xwe de Apo endamên MHP bûn di qunaxa destpêkê de. Pişt re MHP wî şand nav grûpên çepgirên Tirka dewleta kûr, dewleta resmî a eşkere AKP ye lê dewleta kûr a dizî a eslî MHP ye. Ev ya jî alavekî ji alavê dewleta kûr û alavekê ji alavê mîtê. Ez behsa serokê wanî newewî, serokê wanî tewtewî Xapo dikim. Ji bo wî bidin pêş piştî heqwa sed tezîbûyîn wilo wî pelçîn bikin û qûna wî bişon û veşêrin vê çîrok mîrokê hanê rola wî ya girîng û çîrokî û nizam tewşe hatin kenê xwe bi kî dikin. Nabêjin ew rola dîrokî a sereke ku Kurdistana Rojava û Kurdistana Sûrî parast rola serokê birêz, serokê netewî, serokê dîrokî birêz Kak Mesûd Barzanî bû. Rola wî bû. Asta kurdayetî, mafê kurdayetî ew biryara 13 a Colanî ku derxist
biryara serokkomarî a bi hejmara sêza de hemû keda Mesûd Barzanî bû. Keda Mesûd Barzanî ku Mesûd Barzanî çentê xwe avêt ser melê xwe û bi van welata ket û dest bi danûstendinê kir ku karibe xelkê iqna bike piçekî teslîmbûyîna Xapo dixwaze li ser Rojava ferz bike rê lê bigire. Piçekî asta kesayetiya Kurd, mafê Kurd, nasnameya Kurd di vê çareseriya hanê de bihna kurdayetî, taam û çêja kurdayetiyê tê de bilind bike. Rola Mesûd Barzanî ev bû. Paradigmeya Xapo têk çû. Ser hemû astaya de têk çû. Ser asta çir û virên neteweya demokratîk û nizanim çi û partiyê xwe jî nadên erdê. Aldar û maldar û Salih Mislim û ev sêwlek mêwlekê ku heta roja îro koletî û îbadetê ji PKK dikin û ji Xapo û ji mîtêr dikin. Ji mîtêr dikin. Zilamê mîtê nimî, zilamê dewleta Kûr a Tirkiye. Serokê wan zilamê dewleta Kûr e, ev dûvikê hanê ji xwe wê li dûvî biçin. Kî rê li ber vê mesela hanê girt? Hewlêr bû, Kurdistana Başûr bû. Kî bû pişt ji bo Kurdên Rojava di vê mesela hanê de û piçek asta kurdayetiyê, nasnameya kurdayetiyê di vê çareseriya hanê parast û tekez kir û bi israr li ser sekirî birêz Mesûd Barzanî bû. Lewma agir ket qûna PKK û serokê PKK û medya PKK û har bûn û serokatî heval tu rola serokatiyê nizane heval serokatî di Îmralî de mîtê hema mobayl xistî nava destê wî û çirçira wî bi Donald Trump re diaxive, bi Macron re diaxive û heval serokatî ji wan xapandinê hanê wilo vira dikin û virê xwe jî bawer dikin. A çîroka yeniyê Şam û çawa ku Apo bi vir û derewa wilo binepexînin û bidin pêş rastiya wî ev e. Naxwazin li xweşa wan nayê ku ev mesela hanê bi çi şeklî be bi kêmtirîn mafê Kurda û nasnameya kurdawarî were çareserkirin. Biryara Apo teslîmbûyînê dixwaze gelê Kurd hemû teslîm bike, dixwaze gelê Kurd hemû bike koleyên dewleta Tirk û alav û xizmetkarên dewleta Tirk. Wek wî ji wî heyî hemû gelê Kurd de wê wekî Xapo be. Lê na mesele ne wilo yê. Ne wilo yê. Kurdên welatparêz hene. Kurdên niştimanperwer hene. Ji mir tê. Baweriya we ji Xwedê be, ji Kurd û Kurdistanê be, di wê dema şer û pevçûna de çi qeyse enformasyon ji mir dihatin me belav nedikirin. Li ser asta genîbûyîna qadro madroyê Apoçiya di hundirê Rojava de. Tiştê ew bahoz erdal kirî nayê gotin. Di demê pêş de zê bêjim xelas mesele hat çareserkirin. Heval ana ne wextê wê yê heval em di nava şer de ne. Heval êrîş heye. Ana ne wextê rexnayê. Hûn bûn beşek ji rejîma Colanî baş e van tiştên ku ji mir hatin enformasyonên ku ji mir hatin di demên pêş de ez ê bi raya giştî re parve bikim. Deberê bahoz derkeve bêje ne rast e. Hepsa Şedadê ku dibin kontrola bahoz de bû tiştê di hundirê hepsa Şedadê de çêbû ez ê eşkere bikim. Ku ne dibin kontrola Mazlûm Ebdî de bû, dibin kontrola bahoz de bû. Gelek tiştên hene, gelek enformasyonên here ez ê bi raya giştî re parve bikim. Bahoz
دتعقه دبعجه مظلوم عبدي دغيده ناوي بيشي صالح مسلم دورمه دتعقه آلدار خليل كوچك وتعجيه خو برد السوشيال ميديا شد برابر ده من پیشده ده خلکین پیشده از ایوان انفرماسیونی گیهاشتن me از ای پار بکن مجبر کو حتی نها بدهان کچ و خورتی مد ناوا لپو نینوک و دران جولانی دنه چارانو ساوان ندیاره جبلی کسیم که هاتر کشتن تشتی که هات سری گلی کرد yani li medya a poçiya û diranên wanî genî û tiliyê wanî wilo bi derewa bilind dikin bi serketin û van çir û virê bi derewa guh wan nedin yani hemû xapandine tevgera xapoçî tevgera xapandinê hêjayê şermezarkirinekî mezin hêjayê lenetekî mezin sibê mîr û êvarê berî taştê piştî taştê berî firavînê berî piştî firavînê hema we apo li kur dît fotoyî wî alî wî we li kur dît ji dêvla me ji dêvla hoşeng hezar lanetî lê bikir ama çîş distê we hat û çîş devê we hat distê we ji were ji ber ku heq kiriye û ja heta roja îro piştî heq wasa qurbanî piştî heq wasa teslîmbûyîn hîna wî ser serê me wî ferz bikin serokê Newewî serokê Tewtewî heval tişt ku zane seroka tî nizanim çi vî karakterê hanê û wekî qeşmera derdikevin ser medya û ja we ji mir apo bikin zilam apoya ku ewlo direelî û ca me tirk û xatîka me tirk û lehêmetka me tirk û nizanim çi û li pêşiya mehkemeyê teslîm bû di firokê teslîm bû heta roja îro teslîm wê bi zorê ser serê me bike qehreman û qehremanê esrê bîsta ocalan û nizanim çi û ji van derew merewê hane belê temaşevanê hêja birîn kûr e û dijwar e û êş giran e lê dem hatiyê hemû tişt werin ser masê hemû tişt eşkere bibin xwe hêdî eşkere dibe û hêdî çavê gelê Kurd li ser rastiya bez dibe rola min jî ew e ku ez tevlî vê hişyariyê bibim bi axaftinê xwe bi nerînên xwe bi şiroveyên xwe bi rexneyên xwe زیندانê de wê reşê de rolekî sereke ya serokapû ye lê li vê derê de gerek em xwe rexne bikin wekî tevger em xwe rexne bikin yani ew bî me nekarî li serokapû em biparizin çûkî yê ketin êrişê alê dijî êrişê serokapû kir yani alê de êrişê yek هفدیتنا دمو هدیه داده هفت بخاطب خواره بی خالی کی اشته خالی چه کی هی مها 11 باحتیالی رشانیه گوتی هدیه کی بدن چوی باحتیالی جیجه را تزبه و هدیه تشتی دشانده بون اوی جی جواب دایه او دمه دا درخستن یا ده نوتین هفدیتنا 24 ماه 11 یه مجلسی یعنی او نوکی نوت درخستن işte هو گوت یعنی ناوروکا و گورا خواه چیکرین و آوای درخستن یعنی اوکی yani اوش آل دولت ترکیه و به سر آل پارادیگمای ده işte با گوتیه خوشکو براتیه گلا انزا چه تشتا چه فلانا به ایریشه کی ایدئولوژی کی پر مازن سر و کاپو ده چون یعنی و درده تفگر ما امرخ از رخنل خود کم رخنل حوال خود کم من سر و کاپو و کیتی خواستن نپاراست چونکی گله کی تشتیوی هنه بله دستی مدانه یعنی من بلاو نکرم اوه که بی یکو دربار روژاوا ده یعنی چه گوتی چه نگوتی
مكتوبه وی هنه او هنه او کی وی وارده لازم بو مزیدتر دابیانیشان اول کیماهی که لازم هم به کیماهی یعنی به سراس بکن راستی رولا سرو کاپو یعنی اگر دولت ترکیه لوی سنوری ده سکنیه رولا سرو کاپو و ده رولا کی سرکه چونکه یعنی گو از خوش پیواجوی دیکشین او نکار خواب پارزه لی یاره کی ما پاراسته به چونکه امکانه ایتونه یعنی نه نه روزنامه وانه کی نه کسی نه اکادمیسیانه کی نه سیاستوانه کی کسی کی ده نکار بچه پیرا با خواب پیام خواب ده هیا جی ده چه تین بیجی هو گوته بی یعنی تشته کی وی آوای اوا کی ماهی کی بی لازمه سرو کاپو ام باشتر بپارزن ام وکی حوالی وی یعنی وی باشتر بپارزن اول که ماهیه که ام لیبوری نخواهی سر و کاپوت خوزن باشه کستکی ya ev yektiçi bu ev eriş dans seknanı falan rolektin evu rola rebera bu evu deman evkede de siye çile da bu peymane da çünkü Paris'e revidve bis tu se rojvu da nav kontak da danışandın anda bu proje ser proje çetkir burada rola rebera bu bu daha و اف پیمان ها تیم سکنی یعنی جبروجا حلبی دست بیتی و اف دیتنه اری daha سرو کاپو جبو روجاوای کردستانی گلی که حساسه و با جبوی خطا سوره جی بله گلی که جارا پیواجو 2014 ها یاد او پیواجو ایمرالیه 2013 2000 حتی 15 ها سر سوریه و نوتین هفدیتون آده هنه چه هفدیتون اکیده سرو کاپورات بیجه دو بیجه اچومم طایب اردوان دیتیه پیام طایب اردوان اوه دو بیجه مسوز دای آپو از باکور چاره سریع بکم لی روژاواج بو مخطا سورا یعنی باکور سوری و کی باکور عراق لی نای از وی قانون روز سرو کاپوش عیناً وی جواب بده بجایش طایب اردوان را بجا روژاواج بو مجی خطا سورا جاره کی ده ناز بره 2005 یا 2011 افتشته 2014 ها تینه گود یعنی دم کوبانی و دماته نگوتم نها پشتی ویجی مثلا بل هیئت هفدیتن داخویانی دان سرو کاپو گوتی روزاواج بوم خطا یا ev zilam ticari fedinak. Yani tu çubuk yani rüye vi bir rüye mirişke rüye vi buyur çerme deve da avda vaki da hole vaki tlekh valaye tu çareseri jvi kupe vrare nemaye çareseri nemaye و هما خرخ ندك سروقاتي نبارس خليل السريتا وسروقاتياتا جنيبي وسروقاتياتا وبارتياتا بكك معاشي تقطبك فريل سرتا قطبك دز ببینیم ته چوا به سروقاتی و به سروقاتی ته چوا سروقاتی به پاریس بوان وری خو بوان دروي خو دوری پکک بکه کی وس لاول ته بکه کی ویشتر بیج مرحبا کی وی تب 5 قرشا بکر د قربونا زلاما ده هی خلی سر هی خلی بچک فدی بک بچکی ولو انسانتی و کردواری د ناف خود یعنی د کسایتی خود اگر دلوب اگجی ما به پاریس تجبر خو فدینا کت خوتینه بی حال هانی ام خرخنه دکن ام سروکاتیا خرخنه منتکاری ام بپاریزن رخنه سروکاتیا مهاد من زانم چه ما چی باخچلی حالیه کی شیرشاندیه او تزبیه کی جخال کا آپو کنگی چی سو که خالیا کریه مانقا شد حبسه دیه او خالیا کو
دیاریا کو ji Baxçelî şand kî jêr anî çawa hat hey xwedî ser qey te jêr kirî te jêr li ji Brukselê te çû sûka Ereba te jêr xalîçeyekî kirî û te şand Êmiralî û ji Êmiralî çû ji Xapûrê kurô fedî bi eybê şermê zarokê te hene malbata te heye eşîra te heye qey kesek tune ye piçekî wilo qurmîşa te wilo piçekî piştîniya û ne wilo nabe wilo dibe debere bibe. Wezîrê İsraîlê dibêje berê ku Colanî were ser hukm dibe me lehev kiriye yani me lehev kiriye bi Sûriye re wê durzî serxwebûna xwe îlan bikin. Binêre çi dibêje? Binêre çi dibêje? Aynî dawe li Kurdan jî kiriye lêbelê Kurdan dawa evê kirine Eyüp tiştekî bi vîya wê heye û çavkanî jî li vê derê ye. Dawe li Kurdan jî kiriye lêbelê Kurdan dawa evê kirine dawa serxwebûnê nekirine gotine em serxwebûnê naxwazin. Normal e ya. Normal e ya. Erê normal e ya evî serseriyê xapoçî jî ji mir hatiye helwesta PKK pîne dike binerin Amerîka jî û İsraîl jî li gel mafê Kurda bûn. Hêlîn Umîd dema ku behs dikir besê hoza dema ku behs dikir Duran Kalkan dema ku behs dikir Amerîka dixwest li Rojavayê Kurdistanê statûyekî çêbike. Lê me qebûl nekir. Dewleta Tirk û Baxçelî û hemû kes di wê ketibûn wê alarmê Amerîka û İsraîl mudaxele kiriye û dixwazin rewşa Rojavayê Kurdistanê bikin wekî Bakurê Iraqê wekî Kurdistana Başûr alarma ku dewleta Tirk agir ketibû Recep Tayyip Erdogan agir ketibû Xapû agir ketibû dewlet Baxçelî ji ber hewldanên Amerîka û İsraîlê ku piçekî Kurdên Rojava biparêzin lê nehiştin. Normal e ya. Ha tabii ki normal e ya. Normal e ya. İsraîlî ketibûn kontaktê temaşevanê hêja bi qesedê re Amerîkî re bi qesedê re ketibûn kontaktê ku statûyekî çêbûn PKK nehişt. PKK nehişt. PKK diziya Rojava kir û nehişt. PKK xwîna Rojava ve xwar û nehişt. Nehişt. Hûn fêm dikin yani hûn bi Kurdî dizanin normal e ya. Tabii ki normal e ya wekî Tirka gotî. Ji ber ku alava dewleta Kur xencera di pişta gelê Kurd PKK'yê xencera dewleta Tirk a Kur e. Jehriya ku di nava gelê Kurd e heye navê wê PKK'yê ku jehriya dewleta Kur a Tirk e. Nahêlin. Normal e ya. Ji ber vê normal e. Te nas kir ji ber çi normal e. Devî wî nagere dema ku nûçeyê jî dixwîne devî wî nagere vê rastiya hanê bêje. Normal e ya. Rastiya PKK ev e. Li dijî mafê gelê Kurd li Ercentîn be. Li dijî serxwebûna gelê Kurd li Başûrê Efrîqa be. PKK vê rûla kurbîdarê î ginî î pîs dilîze û hîna ker hene heta roja îro ker hene wê ji PKK re pîne bikin wê ji PKK re pelçîn bikin wê bihaneya bibînin wê qûna apo bişon wê destê apo ji xwîna gelê Kurd bişon. Heta roja îro kerên bi vî rengî hene ku tu yani tê çawa wan bike însan.
Tê çawa bihêle piçekî hestê rexnegerî, pirsa rexnegerî, lêvegera rexnegerî li cem wan çêbibe. Pir zor e. Pir zor e. Ku tu yanî ku tu karibe kî karibe bihêl yekî xapoçî piçekî li xwe vegere. Normal e ya. Normal e ya. Evî taciyê Hanê navê wî Şoreş Xelîl e. Eviya layê birê Aldar e. Ji Aldar re xweş dike. Niha vê dema dawî pêleya rexneya li hemberî Aldar û bavê sîstemê behsa netewaya demokratîk dike. Rexneyên tund heta roja îro li hemberî Aldar û Salih Mislim û li hemberî ew navê wî çi ye wê şepşepa devî wî Heso Xerîb Hesoyî navî nizam çi. Em qey navî ye Xerîb Hesoyî. Rexneyên tund li hemberî wan çêbû. Evî taciyê Hanê bi teklîfa Aldar wekî pêşî û mêşên elektrînî li ser Facebook, li ser sosyal medya grûpa çêdikin êrîş kî rexneyên li Aldar bike û li PKK bike ev kesên Hanê êrîşî wan dikin, grûp çêdikin bi navên sexte, bi navên eşkere, gevxwarin, tehdîd. Eviya layê birê Aldar e û ji apê xwe re tilîlî û şabaş û halana dike û bi emr û telîmatê Aldar Xelîl tacî meciyê wek vîya li ser sosyal medya kar dikin û parastina apê xwe dike û parastina xapoçiya dike. Ji bo gelê Kurd ev mînakê Han jî nas bikin. Vî zamboteyê Hanê jî nas bikin. Vî tewteweyê Hanê jî nas bikin. Mixwest ez van yanî şerefekî bidême, rûmetekî bidême û ez wî ji gelê Kurd re eşkere bikim wek Bakuriya gotî ez wî deşifre bikim. De fermoş xwe li vî trolê han binerin. Aldar Xelîl çaqmaqê Cemîl Bayî Qeviya jî çaqmaqê Aldar Xelîl. Temaşevanê hêja. Temaşevanê hêja berî çend roja ez li Misrê bûm. Ez li Qahîrê bûm. Pêşengeha pirtûka hebû. Salane ez diçim pêşengehê hazir dibim. Çalakiyekî navneteweyî ye. Gelek kes diçin têt hazir dibin. Ê vexwendî ê vexwendî. Ê mêvan ê nemêvan. Ez çûm semînerekî min li İskenderiyê hebû. Semînerekî min li Qahîre hebû û xwendinên helbestê hebûn ew jî li Qahîre. Kontakta me bi gelek kesar çêbû, nivîskar û rewşenbîr. Li wê qunaxa şer û pevçûnên ku di navbera Qesedê û Hesedê û rejîma Colanî hebû. Di wê demê de ji mir vexwendin hat ku ez herim Şamê. Pêşengeha pirtûka a Şamê a rejîma Colanî.
ما قبول نكر من رد كر يعني نبهجران وشرط ورخنين تند ج في وخوندنا هاني مركر مدید گلک نویسکارên Sûrî gelek siyasetmedar nizanim çi berê xwe dan vê pêşengeha Hanê a pirtûka. Me kesê ku çû wekî nivîskar û rewşenbîrên Ereb yan jî ê Kurd min rex nekir. Ez neçûm lê wilo bi min nexweş hat ku nivîskar û rewşenbîrên Kurd yan jî Ereb biçin vê pêşengeha Hanê bejdar bibin wekî pîrozbahî, wekî geşbînî, wekî silav didin rejîma Colanî a kujer, a ku destê wê di xwîna gelê Kurd de ye, a ku heta roja îro Kobanê dorpêç dike, a ku êrişî gelê Kurd dike rejîma Colanî. Gelek kes gotin baş e ew qesedê û hesedê li hev kirin, siyasetmedar li hev kirin, enê kes çû wan rûnişt siyasetmedar çi dikin bere bikin. Ême ez wekî nivîskar, wekî rewşenbîr xwedî helwestekî exlaqî me ez neçûm û ez naçim. Dewleta Tirk jî min vexwin ban min bike ez naçim. Ez naçim pêşengeha pirtûka a dewleta Tirk. Ez naçim çalakiyekî çandî a dewleta Tirk. Lê eger çalakiyekî Kurda hebe di hindirê sûnorê Kurdistana Bakur de çalakiyekî Kurda hebe xem nake. Mînak ez bêjim yanî avêsta weşanxaneya avêsta, weşanxaneya Doz, weşanxaneya Lîs tiştekî çê bikin. Di hindirê Bakurê Kurdistanê sersera serçava ez ê biçim. Ez ê hazir bim wek nivîskarekî Kurd tevlî çalakiyekî Kurda dibe. Lê ez naçim tevlî çalakiyekî ku MHP û AKP li pişt wê be ez naçîmê. Çalakiyekî ku Ixwanil Muslimîn li pişt wê be ez naçîmê. Çalakiyekî ku rejîma Colanî organîze bike ez naçîmê. Wekî helwestekî rewşenbîrî, wekî helwestekî exlaqî ez ne siyasetmedarim. Ez xwe wekî hêza çareseriya siyasî ji meseleyê re nabînim. Hinek kes hene dibêjin wala problem li Şamê ye çareserî jî wê li Şamê be. Mala min ê yanî te Şemê biraz e wîcan te dibê qey te ji min tiştekî ku kî nizane ku problem li Şamê û çareserî ma çareserî wê li Ercentîn bi wê li Şamê be. Qaşo yanî tiştekî nû keşfekî kiriye. Çareseriya wê herî ji min çareser bike. Ene kese ku qesede û nizanim çû hemû û serokên Newewî û Tewtewî çareser nekirin ew ê rewşenbîrê hêja wê herî ji me re çareser bike. Ême ez neçûm û hinek nivîskarên Sûrî ê Ereb ê Durzî ê Elewî neçûn. Vê pêşengeha Hanê boykot kirin û rexne jî kirin. Kî çû nivîskarê Kurd, romanivîsê Kurd ê bi nav û deng Candost çû. Çû wê derê û Efrîn di bin dagirkeriya dewleta Tirk de û di bin dagirkeriya hevalê Colanî û serêkaniyê di bin dagirkeriya hevalê Colanî û heqa û ev berî hîna xwîna Kurdên me yên li Eşrefiyê û Şêx Mexsûd zihane bîye. Çû. Ew jî çû pêşengeha pirtûka a rejîma Colanî ku dewleta Tirk li pişt e. Çû û Efrîn di bin dagirkeriyê de û Kobanê Candost ji Amûdê ye. Aslê xwe ji Amûdê ye lê li Kobanê mezin bîye ez dibixê li Kobanê jî çêbîye. Lê bi eslê xwe ji Amûdê ye. Kobanê di bin dorpêçkirinê de û qaşo romanek li ser Kobanê çêkiriye û êrişên kesên tundrew li ser Kobanê kew kesên tundrew ê ku êrişî Kobanê kirin niha li Şamê desthilatdar in. Niha li Şamê vê pêşengeha pirtûka organîze dikin. Ê ku êrişî Efrînê kirin ku ev
ev romana mamosteyê li ser Efrînê nivîsandiye ê ku êrişê Efrînê kirin û Efrînê dagirker kirin û malên xelkên Efrînê koçber kirin û talan kirin û mamoste li ser Efrînê roman nivîsand niha diçe pêşengeha pirtûka ku Ebu Emşa ê dagirkerên Efrînê li wê derê wê her ji mir çareser bike wê her ji mir Ebu Emşa iqna bike Ebu Emşa til Efrînê çi dike tune heq bû tu çû Efrînê te çû Efrînê dagir kir bi piştgiriya rejîma Colanî û bi piştgiriya rejîma Tirka û nizanim çi mamosteyê qerase ê gobgobe romannivîsê bi nav û dengê navnetewî ê netewî û ê nizam çi pişta xweda gelê Kurd pişta xweda şehîdê gelê Kurd pişta xweda birîndarê gelê Kurd koçber û penaberê gelê Kurd û berê xweda bercewendiyê xwe bi rejîma Colanî re kî jê vê meselehanê xweş kir kî nigî wî şemitand ew xwe yanî nigî wî şemitî yenî lê ê ku rê jêr vekir yekî ez wî nas dikim navê wî Ehmed Muaz Yaqûb Oğlu ji gundê dora Qamişloyî hevalê Exwanil Muslimîn e ev Ehmed Muaz Yaqûb Oğlu 2010 ez wî nas dikim dema ez apoçî bûm ez diçûm Enstitûya Kurd li Stenbolê dema serokatiya Samîtan û ez mehûnîvek li cem mala Samîtan ez mame wê çaxê eviya dihat min net zanî demekî eviya casûsê istixbaratê Tirka bû dihat Enstitûya Kurdî min net zanî hevalê Exwanil Muslimînê min net zanî yenî kontakta min pêr hebû lê vê dawiyê ji mir dibêje berî çend meha ji mir dibêje berî salekî tiştekî wilo wê qonaxê de ev Ehmed Muaz Yaqûb Oğlu dibêje wela partiya min a siyasî heye û ez bûme wetandaş ez bûme hemwelatiyê dewleta Tirk û me partiyekî siyasî çêkiriye Ehmed Muaz Davûd Oğlu wî bi paraşûtê anîn wî kirine beşê Kurdî di Ajansa Nûçeya Asana belkî beşê Kurdî Ajansa Nûçeya Anadolê jî diçixolî ez nizanim ez vê nizanim yanî lê ez niha ew eşkere dibêje yanî Ajansa Nûçeya a rejîma Colanî a dewleta Sûrî a niha ew berpirsê wê ew candost hevalê hebe candost jê re xweş dike li Kurdistana Iraqê rêya wî vedike ew jî rêya candost li Şamê vedike pîroz bin li hev hezar xêrî ji hev dû bibînin yani niha ne kes bêje wela hoşeng wilo zikreşî yani hesûdî kuro ez ser çî bihesedim hey xwelî ser ez ser çî bihesedim yani çi ji min çêtir e yani ser asta naskirina nava cîhana Ereb de hema ez vê ji wer bi eşkere bêjim yani sûnda wel min tune xelatê min wergirtin ew wî negirtiye û bi qasî ez nabêjim ji wî zêdetir lê bi qasî ew tê naskirin ez jî têm naskirin baş e jê zêdetir yani ez li nava rojnamegeriya Ereb de yani bi zêdetirî 10-11 sala di rojnameyên wekî El Hayat min nivîsandî ew wî çi kiriye ez ser wî çi bihezim ji feydeya ku ji apoçiya dîtî ez çend meha di medya apoçiya de xebitîm û ez apoçî ew zêdetirî 2 sal 3 sal 4 sal di nava medya PKK de mayî candost feydeya maddî û manewî ji apoçiya dîtî min nedîtiye ew dehqatî min feyde dî eger hoşeng û feyde dîtibe candost dehqatî min feyde dîtî ova hazir in yani Helîmo jî hazir e Nawafo jî hazir e Tarık Hemo jî hazir e Ajdar Şêxo jî hazir û berebêjin kî bêtir ji apoçiya feyde dîtî çû cem Abdulhelîm Xedam ji ber ku pereyê wan bêtir bû xwe çiran ji bo ku cîkî xwe di nava medya Kurdistana Başûr bibînin û wa dît yani ez çi bihesidim çûnaviya Colanî
چوناویا جم شامي چوناویا جم رژیما جولانی جمر هات و مقبول نکر و مشار مزار کرد تماشاوانی هجا اف رومانا برادری می هجا نویسکاری می هجا لور ممر آمن يعني ريكي جبو أبي آمن جبو كسين بنابر يعني لي دهندر ده عفرين لسر قابل برجيوي عفرين تنا دهندر ده عفرين ده هي دهندر ده عفرين ده هي تماشا فاني هجا ماشي دروبلا هفته ويك أزيب زماني عربي جي لسر في مجاري راوست تشتين دفير روماني دهاتي قوتن نای ترجمه کردن زمانی کو هنگی پیس هنگی دجون هنگی رخنه لنویسکاره کی کرده که دوی رومانه ده نویسکاره کی لسر فیسبوک پوست کی نویساندیه دبیجه سلاو جه ارتش عربی سوری ره که هاتی زیتون کرده بپاریزه جه قریج و گمارا داگر کرا ما بس طافي نویسکاری هاني داگرکرین ترک و کریگرتی و چتین داگرکرین ترک اوی نویسکاری هاني سلاف دشینه جه ارتشا بعثره اف رومان ده 2019 هاتیه نویسان هاتی چاپ کرن ساله کی پشتی داگرکرن عفرینه اجا جاندوست لوی دری لسر ناوی لهنگ ناموسا وی نویسکاری هاني تالان کری ناموس پی نهشتی شرف و کرامت پی نهشتیه yani از چی بیجم از فدی دکم جوار ورگرینم زمان کردی حیفا خانی تیوی از وی پاراگراف هانه ورگرینم زمان کردی جبو رایا گشتیا کرد ناز بکن به چه شیوازی جاندوست رخنه لوی نویسکاری هان کر دروپلا هفته و یک تنش برکو وی نویسکاری هانی پوستکی نویسانده بو سلاف شانده بو جه ارتشا رژیما سوری ره آ بشار اسد کوور عفرینه بپاریزه جه داگرکرین ترک و چتین دولتا ترک تنه پوستکی نها جاندوست پشتا خدا عفرینه و دا گله کرد و دا کوبانه و دا حبوتش و بری خدا کی نه رژیما بشار اسد جه رژیما بشار اسد پیستر گنیتر که رژیما جولانی آ سلفی آ جهادی آ فاشست آ تروریست آ نزانمش یعنی اف پاراگرافا کنها جاندوست نویساندی دوی دریده از نکارم ورگرینم زمانی کردی از بلاف بکم و بره نویسکارین ما ای روژاوا ای وکیدن ورگرینن جبو خلک مین باکر ناز بکن به اف چماله نویسکاری ما حیا چه درجه ولو خو ارزان دبینه خو ربن دبینن خو محتاجی رژیم کی وکی رژیما جولانی آداگر کر آ فاشست آ تروریست دبینه ev nivîskar bi vî rengîne yanî ka ez çi bêjim temaşevanê hêja ez behsa xapû bikim ez behsa candost bikim ez behsa kî bikim ez kî rexne bikim mixabin em di rewşekî wilo dene ku yanî erzanî xwe erzan dibînin gelê Kurd erzan dibînin doza gelê Kurd erzan dibînin û tişta de nepexînin û tişta mezin dikin a colanî nizanim ji Beşar Esed çêtir colanî hinek mafê Kurdan nas kiriye kuro hey xwelî ser mafê Kurdan nas kiriye lê bi qasî ku colanî gelê Kurd kuşt bi qasî ku colanî gelê Sûrî kuşt Beşar Esed Kurdan nekuşt Beşar Esed dîktator Beşar Esed faşist lê colanî pîstir eger Beşar Esed pîs be ev ya pîstir e faşistir e û ev ya colanî hîna xulamekil cem Tirka
تو دچی جم جولانی آنا سبه جان دوست هر جم دولت باغچلی کسک نکاره اوی بیجه ما چما از نچیم جم جولانی جم باغچلی عبدالله اوجلان دیاری و سلاف و تشتا باغچلی دچینه از چما نچم یعنی اپورتونیست بفیرنگینه تمش خور لبهانه یادگر جبو هلوستین خوین سیستو پستو جبو ارزانیا خو لبهانه اکی دیگرن قصده و جولانی لحف کرنه نظانم انا کسا چی بجولانی رونشتیه از جی هرم رونم ایمه از ناچم از وقت نویسکار از ناچم بلکه شخص بلکه جان دوست راست دیروگ زانه لی از خودی هلوستکی رخنه گیریم تجاری دوزا گلی خوز داناینم سر بازارا دانوستندنی و جبو برجواندی خوی شخصی از لکربم از کرداد پاریزم لمصری از کرداد پاریزم لتونسی م کرداد پاراست لدوحه م کرداد پاراست لامارات لشحرقه م کرداد پاراست از تم کردازی گلی من ناسنامه من از چا ولوان پر رحت بو مجید کاری بو قبول بکرانا پر رحت پر حسان از بچم شام ریا شامه یعنی قاشو لپیش مگرتی ماناش برشاندن مو قبول نکر او نه جهه من ناوا گلی کرگایی جهه من خانی تیوی جهه من دلی گلی کرده نه ماسیا جولانی لیور استم داویا و خلکی حتی خلکی که دن ناوا خیر و خوشی و آزادی ده ببین